Di sala 2018 da dewleta Tirk a dagirker bi hovîtiyeke mezin berê dagirkeriya xwe da bajarê Efrîna Kurdan. Di wê demê de jî bi hezaran Efrîniyên resen neçarî koçberiyê bûn. Koçberên ku bi darê zorê mal û milkên xwe derêgirin, nehatevî azar û zehmetiyên heyî li Şehbayê di kampan da dijîn. Li gel jiyana zehmet ya di kampan da dewleta Tirk a dagirker rojane êrişî van deveran dike. Li aliyekî din jî hikûmeta Şamê dûrpêça xwe li ser herêmê ferz dike. Koçberên Efrînî yên li kampan dimînin, ji Rojava TV ra behsa zehmetî û azarên di nava kampê da kirin. Na çadira vistanî tê. Vistan jî te got vistan sar serma heye. Here heye, baran heye. Nexweşî heye. Gorî vê rewşê em gorî vê rewşêna em tê da derbasî vistanê dibe pêwîstî heye ji vê gelê ra. Pêwîstî jî gerek e yani. Na insan di çadira da be leylûne mazût gerek e. Heriyê ra qûym gerek e. Gim vê zarokna ji çadirê derên. Her wiha koçberan teges kirin ku rêveberiya xwe ser li gorî derfetên heyî alîkariya wan dike. Lê tîrê nake divê rêxistinên mirovî li hember rewşa wan bi erkên xwe rabin. Di dere de 7 salîne em berxwe didin. Tedî zivistan tê, hovîn tê germoye. Qıçık nexweş dibin, derman tune yani piştî millet bi dermên heye, derman jî tune ye. Zivistanê jî tedî bi 7 salîne çadir orta evê wê nemaye. Yani gerek em saedê dixwazin gerek çadira ecar bikin ji millet re. Leano gi orta qul bîne, gi çirrîmîne. Piştî millet bi vê heye. Yani tedî zivistan jî dibe zêde serma çê dibe, mazût tune ye, carat tune ne. Of dîsa hovînê jî of zehmetê ovê jî dikişînin. Li Şehbayê 5 kamp ji bo koçberan hatiye avakirin. Bi hezaran malbatên Efrînî li gel zehmetiyan berxwedaneke mezin ya ji bo vegera li warê xwe dimeşînin.